Di heyama nêzîkî mehekê pênc rêkxirawên civakî sivîl hatine girtin ji bal asayîşa Duhokê ve bi biryara dadgehê bi awayekî ku pireyên cuda pare ji welatiyan wergirtîne. Cêgirê parêzgarê Duhokê jî ji welatiyan dixwaze ku her haletekî bi vî awayî bihête dîtin wan wekû îdareya parêzgeha Duhokê pê agehdar bikin. Em yanî pêgirî ew destgiriya me dayê bêneketin, pêrabûntiya Seyî derheqê wan têne kirin û dîvçûn jî ya berdewam e. Her hewlatiyekî jî arêşeke wisa dişêtin peywendiyê bi wekî dibêjin parêzgeha Duhokê diket li rêveberiya peywendiyan û ewa xwe bêşte wan e ku her kêmasiyeke wisa hebitin em dê dîvçûnê keyn û. Çalakvanên civakî sivîl jî para wergirtin ji welatiyan hemberî her xizmetekî dîr ji binemayên karê rêkxirawên civakî sivîl didene zanîn û amajê dikin ku gendelî di nava hind rêkxirawên sivîl de peyda bûye. Ev rêkxirawê dikevine di van arêşa de. Yekî ji wan egera ew e ku ev rêkxirawe nehatiye damezrandin li ser binemayekî mirovatî û têgihiştineka mirovatî li dev wan kesa. Ya wisa hizir dikin ku dê xwe pê dewlemend bikin, dê mifayekê madî ji van tişta wergirin. Her ku jimekê çend bît beramberî wê harîkariya an beramberî wê wê ew ew harîkariya ji rêkxirawê biyanî jî wergirtîn pêşkêşî hawlatiya dikin Pare jê werbigirît. Eger hato ço rêkxirawekê ku jimekê pare ji hawlatiya wergirt wê gavê ew nabîte rêkxirawê civakê sivîl ew an bijînê Munezemat Mujtema Medenî. Zêdetirî 260 rêkxirawên civakî sivîl li sinûrê parêzgeha Duhokê hene û di niha da karê hind ji wan hatiye rawestandin ji sedemê karkirina wan berûvajiya prensîpên karê rêkxirawên civakî sivîl. Ya ku dihête xastin jî ew e Dawî bi van karan were. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.